Her di derbarê rewşa her du taxên kurdnişînên Helebê ku berî demekê êrîş pêk hat û piştî êrîşê dorpêç xortir bû li ser her du taxan, gelek kelûpelên bingehînên jiyanê derbasî wan her du taxan nabin. Ji bo ku em rewşa dawî yan her du taxan bizanibin, me mêvandariya Birêz Nûrî Şêxo Hevserokê Encûmena Şêx Meqsûd û Eşrefiyê kiriye. Dema te xweş be gelek spas ji bo amadebûna te. Ez ê ji vê pirsê dest pê bikim. Rewşa her du taxan niha çawa ye? Bi taybet vê zivistanê, sermaya vê zivistanê ji her salî zêdetir e. Ev her du tax bê mazot û elektrîk çawa debara xwe dike? Rojbaş Berîga ji bo Rûdaw TV û ekîba Rûdaw TV rewşê Şêmaqsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd rastî derece di bin sifrê re bi yek û di cî ye zêdetir e. Yanê û di hundir ta her du taxan de her sê taxan de hemû alavên ê germkirinê yanê wek sotemenî 25 Oktoberê berî wê jî hîn bi 15 rojan yanê di mehên nihan de ku min te re bêjim tam sotemenî li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Benî Zêd hatiye xurtkirin. Di du yanî sotemeniyê re hîn gaz jî heye, gaz ê malan heye taqe. Em vên hew jî tam hatiye qutkirin û tu zanî zivistanekî gelekî hişk e. Em bên zanî berf û baran ê Helebê û em bên gundewarê Helebê bariye jiyana mirovan ber tehlîkekî gelekî mezin dere. Ber wê jî netîceyê germa û zêdetir serma, germa nîne serma jî zêde ye. Em bên hema tu karê bêjê her malek yek û du du û sisê jî di hêlê tenduristî û serma gelekî zanê niha bedelê bê em bên didin di nav ciya de ne derman kêm e, zehmetî heye, nexweşî pir bûye. Yanê rewşê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê gaz û em bibên sotemenî mazût qet yek galon jî nakeviyê ew jî di bin bihaneyê cuda bi cuda esil de jî ne rast e em ên bihaneye dixwazin bi bihana raya giştî bixopînin serma gelekî mezin e a niha em di odekê rûniştine milet serlêdanê dike em bên zanê sotemenî tune ye ge em karin vî miletî baş pêşwazî bijî bikin ji ber ge di hundir taxê de jî em ên Helebê de jî bernadin. Belê. Yedega mazotê tune ye yanî mazot li her du taxan qet tune ye yedek jî tune ye li Şêx Mesûd û Eşrefiyê. Hinek yedek hebû zanê tedî zû de em ên ser taxan qut kirine lê ew yedeka jî bervdawiyê de rê rastî em berê kerebe 5 saet bî niha da ket 3 saeta ê şevê li ser malan ê dudiyan cînetor em hemû zanê ê ê misteşfê jî em ên ê firnan jî ê nan çêkirinê yanê em şarederî jî karê wê kêm bûye netîceyeke sotemenî em ên kêm bûye bervdawiyê de rê. Niha nirxek lîtreyek mazot bi çend e li her du taxan? Biha bûye? Yani mazot di çarşiyê de nîne, qet nîne. Di çarşiyê de ne mazot û ne benzîn û ne em bên gaz. Gazê malan yani zanê ji bo xwarin vexwarinê ji bo gel çê bikin heta gaz jî em bên derbasî taxê nabê. Tişt nîne yani ihtiyatê wê jî nemaye. Rewşa xwendekaran çawa ye? Diçin dibistanê? Dibistan vekirî ne bi giştî. Xwendekar betlane kirine, tu zanê serma gelekî pir mezin bû ji ber sotemenî di dibistana de zanê tune ye. Em ê niha çi kirine, em ê hinekî betlane kirine. Lê em mecbûr bîn carekî din netîceyeke serma bêtir zêde û sotemenî tune yanî dibistan mecbûr bîn îro zanê deriyê xwe carek din em ê ji xwendekaran re veke. Vekiriye. Em ê ber wê jî îşte rewş bi vê tertîbê sar gelekî sar zarok in. Em ê bi hezaran zarok nikarin herin dibistana xwe û perwerdê xwe kanibin bibînin. Hejmarê zarokan ê di Şêmexsûd û Eşrefê de 24 hezar zarok niha em ê li wir derin perwerdê. Ema dikanê bibe tevayî ev hejmar bi hezaran jê kêm bûye nikarin herin netîcê serma zêde ye û nexweşî pir bûye. Li gorî agahiyan Rêveberiya Elektrîkê ya Helebê karên pêwîst ên çêkirina sererastkirina elektrîka her du taxan red kiriye. Çima? Me got yanê zanê armanc hedef jê çi ye? Yanê ger min şer nikanê tiştek ji te bibira yan jî te tawîzik dêrî şer de te neda em ê rêbazin li cem me hene ge em we bêlin hûn tawîzan bidin em ê tam rê hemû Çêmexsûd û Eşrefiyê bibirin û em bibên zanê berê yanê rojê şer de çêbûye ji wê rojê de jî bi zanebûn ev xet li ser Çêmexsûd û Eşrefiyê xira kirin em ê bi topa avêtinê xera kirin ê heyê bi dest em ên xet qut kirin niha kerebe tam hema hema zanê 22 mehê heyanî niha em ên kerebe tam li ser taxê qut e û heyanî em ên têkilî jî çêbûn ji bo em kanibin zanê vê serast bikirin lê hat kirin ev bêrî hedefkî siyasî ji bo em bên zanê gel hîn bêtir bêrêke tenazulata bikin û em bên kerebe li ser gel bizanebûn qut kirine. Mînakekî kani bidim, duhû hinek têkilî çêbûn. Xetek Suryan û Xalidiyê jî qut bûye, ew ê bajarê Helebê ye, di bin ewlehiyê em bên Emnul Am de ye. Xeber didin dibê em kê va di xetna çê bikin, ka bila makîne derbas bibin. Ê me got ger li vir du xet qut bûne, ê li cem e Şêx Mexsûd Eşrefî hema hema meheke ye kerebe qet nîne xera bûye, em sedan caran dixwazin ku derbazê taxê bibin îslah bikin, hûn rê nadin. Ê niha yanî du xet li cem wan pir muhim e, lê tevayî Şêx Mexsûd Eşrefî Benî Zêd jî ji kerebê qut bûye qet tu ehemiyê wê nîne yanî. We pêwendî bi parêzgarê Helebê re kiriye ji bo rakirina dorpêçan li ser her du taxan. Bersiva wan çi bû? Yani bersî buhane ne te re bêjim. Yani sotemenî xêre derbas nabe. Hêzê we yê eskerî sotemeniyê ji bo xwe kar tînin. Gaz, kezalek em bibên zanê çîmento, em bibên hesin, em bibên zanê axê ji bo avakirinê zanê Ev di bin bahanen di esl de ne rast, ev gotinik yanê em bibêjin eslê wê qet ne rast, anê divê îşte em sebebê vê jî nêlin eva derbazî taxan bibe. Rastî jî ez te re bêjim yanê tu kesî niha ne amade ye ki hîn here bin erdan yan jî em bibên zanê ciyê leşkerî bipêşxînê bahane ne te re bêjim. Me sîlahê giran derxist û em bên hêza me yî leşkerî jî ji Şêx Mexsûd û Eşrefê derket, ev bihane ne ez te re bêjim, dixwazin çi bikin, yanê bi rê hîsarê em ê zextekî mezin ser gel bikin, ji bo van gela jî em ê tenezulatan bikê, em ê îradê vê gelî jî zanê ê gel ser wê soz dane û peyman îmze kirine, em ê ji wê revekî çêbikin, ji bo yekî Nîsanê vala derxînin. Cuda cuda em ê bahane derdixînin. Xelk çawa pêdiviyên xwe yî sereke yê jiyanê peyda dike? Nan çawa peyda dibe? Sebze, fêkî li nava taxan de yedeg hene yan ku her malbatek ji xwe re dikare derkeve dervayî her du taxan ji xwe re pêdiviyên xwe bîne? Rastê jî em jî dixwazin niha ji bo gelenekî zanê alîkarîkî bikin yanê belkî zanê mewzû tune bê em dixwazin bikin. Na em di wê amade em heqê zanê di vê di rojana de em kanin karikê bikin ev yek. Em ên gel jî bi xwe zanê elimiyayê gel di vê de perwerde bûye. Ev ne îro tenê 14 sal in rewşê Şêx Mesûd û Eşrefiyê em ên bi vê rêwazê ê herî em bên bê ehlaqî li ser gel hin behsê desthilatdarê Beşar Esed siltê behs jî ev dida meşandin. Em bên lê di wê demê de hinekî me karî tefahumek çêbikira rê vekirî bû. Lê niha tam qut bûye. Min derî hemû qut bûne. Tiştik derbasî taxê nabe, gel mecbûr dibe lê gel dikeve nav hereketê yanî hinekî xwe îdare dike ye. Rastî jî zanê serma ye, seqem e, berf e, derecê hereretê di bin sifrê re yek du dî sê ye. Yanî rewşekî li ser Şêmexsûd û Eşrefiyê û Benîzêd heyanî dawiyê bi êş, heyanî dawiyê mixabin em ên zanê dixwazin li ser vê siyasetê bikin û em ê raya giştî jî bixopînin. Niha çend rê hene ji bo derbasbûna nava her du taxan? Çend rê vekirî ne? Yanî rê du rê vekirî ne, du rê sereke vekirî ne. Em ê lê di we de rêda ra jî gel çawa darê û tê yanî. Tabî dinya jî dişopand yanî em bên pir mudexele em bên hemû tiştê gel dikirin. Em bên gel tacîz dikirin, gel em bên zanê çûk dikirin, îhane çêdikirin, lêdan çêdikirin, girtin çêdikirin. Yanê zanê ev niha her du derî jî rastî jî wek ku tê xwestin bi kar nayê, mecbûr bîne netîce zext çêbûye. Yanê ji bo raya giştî carekî din bibên me a rê hemî vekirine, em ê niha ser vê xwe demê xwe dirêj dikin welhasil. Yanê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê em bên tê de bi hezaran zarok hene, tê de bi hezaran jin, kal û pîr hene, em ê tê de bi sedan ê nesax, ê muzmên wek seretan e, wek şekir e, welhasil dext e, em ên hev jî di Şêx Mexsûd de heye. Ji bo van jî jiyan metirsî, metirsî gelekî li pêş ne. Yanî eger ev dorpêç di nava çend rojan de neyê rakirin, encama wê wê çi bin? Tedî yekcara yanî yekcara me re çi dibêjê yanî yekcara însan kerametî wî gelekî giranbiha ye. Însan em ê kedêke 14 sal e dayî jî hema zû zû dev jê bernadê. Ê pir sala jî wek vê bûye dê vî gelî jî li ber xwe daye. Di dawê de ev gel bi ser ketiye ê gi rê jî qut kirine em ê mixabin em ê zanên ew di nav dinyayê de rûreş mane. Lê em mecbûr bin em vê xetê dewam bikin, ber xwe bidin, îradeyê xwe teslîm nekin. Yanî çi dibe mila bibe, çi dibe mila bibe. Yanî em ê vê her du sê taxan de nê li bin qetilam çêbibin û em ê nê li bin fewdekî çêbibe û em ê nê li bin ev sîstemê gel li ser wê xwe bi rêva dibe zû zû dest bavêjinê yan jî tarûmar bikin yan xirab bikin. Helbet va gela jî gelekî em ên berxwedêr e, em ên hêza me yê ewlehiyê spas ji wî wan e ew jî parastinekî gelekî rewa ê hêca kiriye yanê gel û em ên hêza xwe yê ewlehiyê Ew ên di çeperekî de li hember vê êrişê gihov bi hemû cureyan tê çêkirin ber xwe didê, ez bawer dikim em ê vê demî zehmet jî bi serkeftî derbas bikin. Lê raya giştî heqê rayê wî hebe. Em ê çavê wê li ser vê rewşê hebe. Ger kî dixwaze lijne duwelî min de derkeve, ger kanî mazût di Şêmexsûd de û Eşrefiyê de bidiya, mesela wan rojê çi dibin? Dibê nav mazût jî heye û benzîn jî heye û kerebe jî heye. Yanî her kes zanê bila bibînê, bila her kes têkevê nav li bo tevgerê, ne mazût heye, ne benzîn heye û em bibên ne jî kerebe heye. Gelek spas Birêz Nûrî Şêx û Hevserokê Encûmena Şêx Mexsûd û Eşrefiyê li her du taxên Kurdnişînê li Helebê mêvanê me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te. Silav û rêz ji we jî ji bo ekîba wê jî ser çavê min.